Serokwekîla Koma dem Partiyê Kulistan Koçyîgît derbarê geşedanên rojevê de li meclisê daxuyanî da. Kulistan Koçyîgît diyar kir got qanûna çarçoveyî destpêkeke û divê dibin vanê partiyên meclisê de desteyeke şopandin û çavdêriyê ya aştiyê were ava kirin. Basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bu hafta da yine... Serokwekîla Koma dem Partiyê Gulistan Koçyîgît li meclisê bi daxuyaniyekê diyar kir ku ji bo qanûneke çarçoveyî ku hemû kesan bigire nav xwe muzakere berdewam dikin. Wiha got. Di pêvajoya aştî û civaka demokratîk de em di arifeya zemîna hukukî de ne. Divê ew qanûn hemû kesan bigirin nava xwe û huquqa kesên vegerin tev li siyasetê bibin divê ava bike. Desteyeke şopandinê ku bikare pêvajoyê birêve bibe divê bê ava kirin. Liv û tevgera li ser qanûna çarçoveyê dê berdewam bike û ji bo qanûna çarçoveyê muzakere didome. Gulistan Koçyîgît di berdewamiya nirxandinên xwe de ji bo şopandina pêvajoyê pêşinyara avakirina desteyekî kir. Divê hemû kes vê firsenda dîrokî baş bikar bîne û destê xwe bike bin kevir. Divê ji bo pêkanîna qanûn jî meclis berpirsyariyê bigire. Desteyeke şopandinê ku bikare pêvajoyê birêve bibe divê bê ava kirin. Piştî qanûn divê di qanûnên pêşiya demokrasiyê astengin weke qanûna terorê bêne guherandin. Weke dem partî em ê helwesta xwe ya pêşxistina pêvajoyê bidomînin. Firsendeke dîrokî li pêşiya Tirkiyeyê. Li ser pirsa rojnamavanan Gulistan Koçyîgît diyar kir ku heyeta wan a îmraliyê danûstandinan bi partiyên siyasî re têkildarê qanûna çarçoveyî didomîne û da zanîn ku hîn jî dîroka qanûna çarçoveyî nediyar e. Lêberiya meclis bikeve betlaniyê dê derkeve. Serokwekîla Koma dem Partiyê Gulistan Koçyîgît her wiha di derbarê qanûnên torbeên nû de ku dê werin meclisê jî wiha axivî. Ew gaveke erêniye. Li hêjî divê qanûna torbeyê de xwendekar bi endamtiyên rêxistinê tên sûcdar kirin û mafê wan ê perwerdeyê tê bin pêkirin. Xwendekar ji ber ku derdikevin xwe pêşandanên ku ji mafê wan e tên sûcdar kirin. Gulistan Koçyîgît anî ziman ku bi qanûnên torbe zarok wekî sûcdar tên pênasekirin û wiha dirêjî da axaftina xwe. Em li dijî van bicîhanînanin ku zarokan ceza dikin. Em ê di lijneya giştî de jî li dijî vê yekê derkevin. Hin kes ji ber ku hevalên me yên parlamenter li dijî sûcdarkirina zarokan derketine êşên xwe weke bihane nîşan didin û dikin armanc. Di dawiyê de dem Partiyê diyar kir ku ew ê heta dawî li dijî biryarên ku zaroka ceza dikin derkevin. Yasa geliyor ve bu torba yasanın da aslında yine temel hak ve